Bernama Çanda Dayikê dema xweş bê temaşevanê hêja û delal em îro mêvanê gundê Reşo ne. Gundê Reşo girêdayî navçeya Qamişlo ye. Niha em û temaşevanê xwe em ê derbasî cem dayikê xwe bibin, rewşa dayikê xwe ji nêz ve nas bikin. Hem em ê dayikê xwe ziyaret bikin, li benda me bin, em ê niha derbasî gund bibin. Merhaba ji te re. Tu çawa yî? Wallah sax min Rebî. Edî hema karin navê te temaşevan navê te nas bikin wê baş Navê min Rayfe ye. Ser çavê. Û ez li Terteb çêbûm û li Terteb ez mezin bûm û bavê zaroka jî mir li Terteb bû. Ew jî xort bû lûr bû. Û dûra me hevdû anî em hatin vê dirê. Û Xwedê îcar şixulê me em navê çi yê heywan bûn, berx bûn, 200 berx min xwedî dikir, çêlek bûn, pez bû, bexçe bû, em rûnediştin, çol bû, pûş bû, ka bû, me tepik çêdikirin, me pişkul didan hevdû, em rûnediştin. Karê me ev sibê heya êvarê min dilmêja sibê me dikir heya êvarê em rûnediştin. Û bîr berê tune bûn me çû bîra me wî alî bû. Me çû bi mila me ji wir av tanî rojê belkî 50-60 teneke av me tanî malî. Û kuflet bû em nete heqî. Erê bi Xwedê. Û av karê me bû. Emrê te çend salî bû tu hatî vî gundî? Emrê min 17 salî bû. Emr dirêj be inşallah. Sax be Rebî. Emrê min 17. Yanî karê te di vî gundî de kirî ji 17 saliya xwe ve. Erê Xwedê 17 saliya xwe de me nanê tenûrê çi rojê tenûr nar milê dixist. Carna têra me nedikim radibû sêlê dixist. Em yanî kuflet bûn, zarok bûn. Em têra me nedikir. Em vala nedibûn. Erê wele. Ya dê wexta tu dibêjî bîrek li vî gundî heye û av jê bi ew bîr qelaç bûn yan jî çirik bûn çawa bû? Çirik me tarê ser milê xwe û em diçûn heya wî alî yek li ber dewlê disekinî û navê avê dikişand vala dikir em dîsa em dihatinê de em di do carê pev diçûn. Cem yek vana jî sing hebû me zincîra xwe li sing digerand em vedigerand hatin dewla xwe me berda teneka xwe. Em jêr dibêjin qeleç. Wexta wilo. Qeleç wilo me dikişane em a me tavê ser piyê xwe em dimeşiyan. We çirik bi xwe re dibir? Me çirik. Erê erê. Çirik ser bîrê bû. Belê. Erê. We hemî jî bi serê xwe ew av dan. Ew xwe me ew pas hemil ser av dida, me cilik ser dişûştin, me tapik li ser çê dikirin, hemil ser wê bîrê bû. Erê wele. We cilê xwe jî nedibirine wê derê? Na cil me li malê dişûştin. Na me cil mal dişûştin. Ya dê wexta êvara hûn dihatin malê yanî piştî ev karê we kirî şevbûyêrkê wey êvara çi bûn? Xwedê şevbûyêrkê me êvara ji êniha xweştir bûn law. Karibî hinekî ji me re behs bike. Êvara hemil hev diciviyan, zilam dihatin, pîrek dihatin, ji xwe re diwenisîn, diştexilîn, mesele ji xwe re digotin, behsa tişta dikirin yanî kêf bêtir hebû ji niha. Şixul bûn û kar bûn û em diçûn daweta em mebsût bûn. Em diçûn heya nîvê şevê em diman dihatin malê eman hebû, çîk hebû, kes kesî eleqê xwe ji kesî netanî. Em hemû malik bûn, em wek hevdû bûn, me ji rokê behsa hev nekir, me tişk ji hev nekbû me. Em yanî gelekî fev re mebsût bûn, em çîk bûn. Erê wele. Yadê digotin dema berê ji xwe te got 17 saliya xwe ez hatime vî gundî. Ez nizanim li vî gundî jî ji xeynî vî gundî jî yanî tiştê me tecrûbê xwe ji dayikê xwe girtî. Digotin du mal sê mal bi hevdû re jiyan dikirin, xwarina xwe tayîne malekê bi hevdû re dixwarin. Tu gihayî vê nakê? Na wela wilo negiha me lê em ferqa me li cem hev me li kê cem kê bixwara çi bikira yanî berê kesî ji kesî re nedigot eybî ya wilo yan ro pê de em cem hev na na nema kes ji cem kesî la. Xwedê em bîstikê em vê hevdû nediman havîna kê xwe panta. Mirovî car li cem hev evê çar bêt êvara şevêrkê em digeriyan li derve em rûdiniştin xwe kahrebe tune bûn. Civata me digeriya heya xewa me dihat em çûn razan ji xwe. Qedandin çawa bû di wê Qedandin jî me hev dû diqedan heya niha jî me hev dû diqedînin. Qedandin heye dibêje heta filan wextî zê ji te re bênim yan jî heye xwediya malê digotiye bibe û nevegerê. Erê. Heta roja me ya îro jî ev tişt hê maye cem. Erê em ji niha jî heyî xwedê niha jî navî çi bê cîranan bê cem bê çi bixwaze gihevê ez ê bidimê dê û navûn tune yî û ez navê ka werî. Eyb ji nû vir mero tişta ji berê dideyn didan hev dû. Erê. Dihat digot ka nankî bideyn didan hev ê niha niha newlo yî. Ana ev tişt nemane. Çûn qedehek şekir deyn cem hev tanî qedehek Yan jî cîran ne li mal be cîranî çû tanî bêyî go bêjê te jî. Navî çî ji hevdu amin bûn erê wilo bû. Ana ne wilo ye. Ya tê digihayê werîs ew werîsê mûyî wexta çûne piştî û dane pişta xwe. Erê wele çû Te werîsê te çawa bû? Werîsê reş bû ê mû bû rehmetiya cam ji min re çêkiribû. Erê miriyê we bû jî. Xwedê em çûn pûş me bi serê xwe tanî me qirşik tanîn qirşikê pembo me tanîn me ji bo tenûrê. Erê wele werîsê. Werîsê we çi pê hatin? Xwedê em zavê me çi kirin ji bo. Erê xwedê em zavê qetiyan zavê çi bo hatin. Ew werîs mûyî hebûn û paçikî hebûn. Erê na ê me ê mû bûn. Ê te mûyî bûn. Ê me ê mû bûn. Yadê em herin cil yanî wexta ev niha cil bi rastî jî cilê te gelekî xweş dikin. Hem di rengê şal de ne hem epriya te jî gelekî bi rastî bi ser hevdu de spehî ne. Cilê wey dema tu gihayî vî gundî yan hê tu nehatî jî. Cilê we jî eynî ev cil bûn yan tiştine dî bi ser de we li xwe dikirin we çawa dikirin? Ez berî bêm vir fîstan li min bûn. Fîstan bûn. Ez hatim vir ev cilê ham çêkirin. Ev cilê me ev in. Kiras û xeftan bû, zendik bûn, êlek bû, pêşmalk bû. Ev hemû bûn. Şohî bû, wa hîn şohiya me hî hîn venkê pêşmalkê hene. Xwedî hîn hene ê mî berê hîn wa hene. Em nema istemal dikin. Niha çima hûn nema istemal dikin? Wextê nema nema sebra me. Bêje va îro me li xwe kiriye. Jê pê de fîstan in. Na, ala tu li min in. Tu li vî gundî te ev xwe kir. Li min li min ez wa jî li xwe dikim, ez fîstana jî li xwe dikim. Erê. Ne xeyrandiye. Erê te dî nifşê me yê pêşerojê, zarokê me yê roja îro de carna dayikê me va kiras û xiftana li xwe dikin, dibêjin ma hûn ê çine ku derê? Yanî di şoqê de dimînin. Erê. Ji ber Munaseba de li xwe dikin, daweta li xwe dikin, ji bo li xwe dikin. Na ê me ji pêşî dem bilmenê. Ez hatim vir kiras û xeftan li xwe kirin. Yani berê li wir em fîstan li xwe dikirin. Û hîn jî ez li xwe dikim. Sê te sax bê, gelkî xweş dikin ser bejna te. Hedê ji xwe dibêjin em hatine vî gundî me pirs kir gundê reşo. Me xwest em ji te jî pirs kin rast e tu bûka gundî. Bes tiştê di ser vî gundî zanibê çi ye? Çima navê gund bi navê reşo ye? Ê Xwedê xwe em e nizanim. Ew pêşiyê wa hatin li Reşo li vir xwe ave kirin li ser navê Reşoyê. Ew mezinê wayî û ewî dimayî bi navê Reşo. Eşîr yanî reş bi navê Reşo ye yan jî? Na na ew malbat bi navê Reşo ye. Belê. Ev gundê yanî gundê Reşo Çend malê wê ne? Çima bi navê yanî Reşo tenê hate binavkirin? Yan eşîrek bû yan jî malê wan hindek bû çi? Ew her du birê xwe bû hatin ji Tirkî hatin hatin li vê dê ji xwe re ev erd girtin û li vê dirê ave kirin û ew navî çi Reşo çika gund dikir û piştî çû rehmetê birî Mihemed ke destê wî bû û birî Husên çû rehmetê yê piçûkê wa bû. Û na gund mal ser navê Reşo. Navê wê Medînê ye. Medînê. Medînê dibê Medînê Reşo îca niha te dî gund ser navê Reşo ye. Yanî bajarê Reşo. Medînê bajarê Reşo. Ser navî ye. Temam ya dê em jî kêfxweş bûn bi rastî jî hem kar û xebatê te di vî gundî de dayî meşandin hem tiştê te ser gund zanîbû jî me jî tecrûbê xwe ji te girtin. Tu bixwazî di dawiyê de heke Tiştekî tu bêjê silavê xwe bişînî kerem ke. Walla silavê xwe dişînim ji qenata Rojava rê û ji şebabê wê rê û ji ketikê wê rê û ji karkerê wê rê û ser çava hatin ya ehle û sehla û gelekî bi xêrê. Gelek spas ya dê em ji te ji dil û can spas dikin. Bêjin temenekî dirêj em ji te dixwazin û malî ava. Gelek spas ya dê. هذه مرحبا اشتر اهلا قلكي بخير وسلامة الحمد لله هم اقوم رحت من بعشي ساختر خدي زارو الماني بيتا Navê min Selma ye. Ser çavên. Ser çavên îş Xwedê ji te razî be. Ya dikarin hê jî bêhtir te nas bike, ti hinekî ji me re behsa jiyana xwe bike kerem. Behsa jiyana xwe elhemdulillah zarok sax bên em baş în û ê Xwedê dinyayê qedênê û jiyana me xweş bû. Piştî em hatine vir wela em wehîd bûn û û me kir me kar û emel me kir heta tu bê belê bes hemû bû êş û kete li erşê me de. Ew qa kar te kiriye elhamdulillah. Erê wala elhamdulillah. Me bexçe danî, me pez xwedî kir, me çêlek xwedî kirîn, me hêdî panîr çê dikir. Me heme me tiştek ne me nekir. Me kam em hêdî rehetî rehetî dinyayê de nebû lê wexta ez li mal bûm mala bavê xwe bûm me heyateke xweş biwart wala. Te rojê çend tenûr nan çêdikirin? Wala tenûr zarokê min hindik bûn min tenûrek çêdikir rojê. Rojê min tenûrek çêdikir min nizanîbû em kulorkê wilo çêdikirin heta hin bin Emrê te çend sal bû tu xwe elmende nanê tenûrê? Xwedê emrê min belkî sih sal bû kêmî sihî bû wexta ez hatime vir. Erê hingî min çê kir wekî dîl mala bavê xwe min çê nedikir ji birê min hebûn xwehê min ji min meztir hebûn min kar ki nedikir wala em Qur'ana xwe dixwend û û ne tiştkî dî û misilman wah erê wala Xwedê xêra te jî mezin bike û rehmet dê bavê te û elhemdulillah tiştek namînê Xwedê naqedînî elhemdulillah. Yani dixwazê Tu min xwe ji jev xilas kê? Na wala min jev xilas Yani te dest bi dawiyê kir. Ma dawiyê kir. Şevbûyêrkê wa em çiqa pirs dikin şevbûyêrkê wey êvara şo derbas dibûn we neqiş dikirin. Berê berê me neqiş çê dikirin bi xwedê li ber çirayê li ber lempê me bi qas me ji xwe re bi heq çê dikirin ha. Me neqiş bi perda rûyê balgeha teyê xerîbî dibê balîf. Balîf. Balgeh. Aşîtî dibê balgeh. Erê aşez aşîtî me. Me çê dikirin û Xwedê ev bû me em rûniştî bûn û me dixwarin. Me ji xwe re xelkê di ji me re a caw tanîn û tayê xwe tanîn û û me ji war çê dikir. Erê wala. Çend balîf çêkirin? Ma ez ku zanim Xwedê nayne hed û hesab e. Me çê dikirin perda me dibêje me ev ha ji vî û şîn. Me me taximek çê kirin yanî qaşo min bûkaniyê bi xwe re anî. Te bi xwe re anî vir? Aha me bi xaniyê xwe vekir, bi xurfa xwe vekir û ta. Ev perdeyê li pêşiya me. Em ên hayê re cem jî. Ev na ev perde min anî min anî bû ji min re hat ji Tirkî ji bo sicada heme min jî çê kir. Min got de bere heme. Û te teqmek jî bi xwe re anî? Em teqmek jî anî, hela bûkaniyê teqme me ji Qamşilû jî kirî û ev ê fîtamîn jî ê şîn ji vî û şîn me çêkirin. Qetê ser wasê ji xwe ê ser şibaka. Erê wala. Me tiştek nema. Tenê te perde anî? Min perde anîn, min tiştek nema neanî. Ka bêje te çi û çi anî? Min çi û çi anî? Min bedrek li vîn anî û behrîf anîn û min perde anîn û me hesîr anî hênik berê me ev çend sal. Ji hingî ve hesîr hebûn. Erê bavo. Sebeta te hebû? Ne bîro bû. Yanî sebet tu negihayî hedê sebet? Na na nega min sebet ne. Bîro bû ya. Bîro bû. Erê. Hawa hêl hêdî nik û nû ya wê. Avêtna? Na wala me neavêtiye. Tu dibêjî. Xiradê me tê de ne. Te perdê xwe jî Perde jî ma avêtin. Çûr. Ev tenê mayê li cem e. Ev yek ji wayê tê bûkaniyê ye. A, erê baw hemil malê çêkirin. Berî ez bê me vê derê. Daweta te çend roj bûn? Daweta min ez ku zanim. Êdî li vê derê dawet çêkiribûn û ez hatim birim ez zanim rok bû du bû rok bû bi adetê. Tu bûk bûyî ma? Erê ma bûk bûm ez li vir bûm. Ez anîm û min tiştek nedî ji xwe ji xwe re direqisîn. Te daweta xwe jî nedîtiye? Na. Hîn ez dernediketim. Ez ne hingî wî miadî ev kilîl û milîlê nebûn eba bûn serûk bûn. Yadê. Yadê. Yanî wexta tu dibêjî ez eba ser serê min dikirim. Aa. Yê eba bûn wehdê me eba bûn. Erê. Ev kilîl milîlê nebûn. Vê taliyê derketin. Erê. Eba bûn wala. Erê. Yadê di roja me ya îro de. Tu karê tenûrek nan çêkê. Te got tenûrek nan min çêdikir hingî ji xwe tenê re. Erê, ji xwe tenê zarokê min jî hûr bû. Niha îro hê tu nan çêdikê? Xwedê hem înê min çê ev îna çûyî min çêkir. Mêvanê me hatin. Rabûm bi gola zê hêdî ez ê rabim ji bo zaroka çêkim lê bi zor ez em elînkayê sibî zû min çêkir. Lê çiqa xweş bû. Hem zanî ba hûn ê ên ez jî ji wer çêkim. Afiyet bê Nisîcan bê. Yadê te qûtê xwe salê îsal te hezirtiyê çi kiriye? Savar e, panîr e, Xwedê me hêdî me ne savar kiriye. Em birîj dikin savarê me hinek hebû heta. Yanî tu nema savêr jî dikelênê? Na wala me genim nîne na genim nîne heta ku bikeyê nikarim wala. Erê. Berê min tenê çê dikirim kûrka xwe didanî û êvarî bi şev min qenc dista xwe tahir dikirim û didanî ser û çav dikirim min dixwest sibî min li mêj dikir û min birxulê xwe dikela savarê xwe. Yanî îsal te nêhtirîne tu bikelênî? Na na îsal jî û par jî û pêrar jî. Tu nakelênî? Na wala. Em ê hazir ji xwe dikir. Tê hazir ji xwe dikir. Erê bi Xwedê ne ma ez karim. Erê. Û hêdî genim jî kê îsal 3-4 sala mûsim nayê. Ma kam ê ji ku bînin? Em ji xwe rê hazir dikirin Xwedê. Îsal mûsima îsal fûrî fûrî çilo ne fûrî. Walayi lawo ê me nebû. Mûsima îsal di her cihî genim hebû ceh hebû. Ê me destê alemê de bû bi nêviyê kirbûne şû feqîra wala. Û tu sax. Me ji xwe re sê çar çuwal me çandibûn ew jî nehat şewibî û tu sax. Saxtir bê ji xeynî savêr te hezirtiyê çi kiriye ji bo demsalê? Me ji xwe re panîr çêkiriye, me ji xwe re nîskê me hene, birxulê me heye, birincê me heye. Dîsa got birxul saver û birxul yek e. Erê Erê. Ya dê gih bi xerbî dibêjî, gih başîtî dibêjî. Ya va heta Xwedê derbas dikî. Em çilo bikin? Edî çima tu di neqeba birxul û savêr de bi elîf û balgih de. Yanî tu gelkî di nav yanî hevalê me ê me dibêjin dibê herêmê xerbiya hene ê aşîtiya hene. Tu gelkî di nav xerbiya de maye di nav aşîtiya de maye çawa? Wala weka hevdu hene. Nêvî dûr Gelkî mêla vir dike gelkî mêla vir nake. Wala ez bi aşîtiyê diştexlim zarokê me hemû dibê hê zimanê te nequlibtiye lê piçikî carna jî. Erê bi xwedê. Dayika te xerbî bû aşîtî bû? Na wala aşîtî bû. Aşîtî. Bavê me aşîtî bû dayika. Yadê qurban te ê derdorê te yanî xerbî hene li derdorê te? Xerbî me gundê me xerbî ne. Evê min di nav de min xerbî ne me îsal belkî çawa wexta 50 sal çê bî di nava. Deka yadê mor li cem perda xwe jî. Deka. Te ev ev çi ne ê ser vê perdê? Te do tenê li pêşiya xwe şine te êdî hemû avê te. Ev erê ev ê serê be'lî fena. Me te me derzîkê çêkirin. Me sîxikê çêkirin avjîkê me me tayê nexşa me dikirîn ê diralon in hin jî me pê çêkirin hinek jî ê qencin ew xwe Diralon çi ne yadê? Diralon ev ê çikîne lê ev ê rîsê firincî. Rîsê firincî. Û ev ê xisûsî ev ê nexşê ê dîne. Me kartona me dikirî birayê me dikirî ji me re û tanî me çêdikir. Her şikilek şikilek. Û ev jî serkê balgehane. Ev ya erê serê serkê balgehane. Ev name ba. Pêşiya te got berî dibê belîf. Erê balgeh. Ev name çê dikir û me dûv re vê cema ev çê pevek kirin gul başqa başqa. Bizir leymûn ne? Nizam xwedî nizanim. Erê me çê dikirin. Morîk me çê dikirin. Heweke vayê te. Ê berê niha ez nema zanim. Çavê min jî gelkî nema dibînin. Destê te sax bê yadê. Ê te saxtir bê. Rastî jî gelkî bîranînin te li malê hiştine heta roja me ya îro jî. Erê wela. Destê te sax bê. Min gelek tişt hene ê kurkê me mezin e xort e. Me cilî wî na hiştin ê çêl min zarokê kurê xwe kir. Hemed Raşid. Te hiştin heta. Heta çêbû zaroka wa min wa kir ê sibûekê. Erê. Te fêm kir? Ew tu berikin ew jî wê dine zarokê xwe vêce. Erê me ew xwedê niza me me çi kirine jî. Niza hê li mal in qet in hene li mal. Min digot Edê bi rastî jî em te gelek gelek spas dikin. Tu bixwazî dawiyê de tiştekî bêjî silavê xwe jin kar bişiyênê kerem ke edê. Ma silavê min ez ê ji kêr şînim ne diya min heye ne bavê min heye ne birayê min hene. Elhemdulillah. Du kurkê min in li Tirkiyê ne zû de zû de zû de çûne. Her du ez wa pev re diştexilin û ez vê zê silava ji war şiyênim. Silava ji me jî naşiyêne. Me zê ji wir jî şiyênim. Qenata me îro java re, ji dayika re, ji temaşevana re. Xwedê emrê wa dirêj kê û Xwedê merteba mezin bikê înşeallah û ê rast bê bi Xwedê re, Xwedê riya wana rast bikê û tiştek dilê wa de nemînê diayê qencê Xwedê ê ê rast bi Xwedê re bê wê rast çê hizûra Xwedê. Ê ne ra jî Xwedê Teala wa bêne ser ya rast. Erê wele bêne ser ya rast me wa tev de hedayet bikê. Amîn. Erê wele. Xwedê hisa te bike. Xwedê ji te razî be. Gelek spas ya dê jî kêfxweş bûm dîtina te bi sohbeta te tiştê te ayne ser ziman jî dibêjim malî ava saet xweş. Mala te secarî ava ya ehlen we sehlen. Yadê merheba. Ser çavê min ehlê Ser çav neyş inşallah. Yadê em navê te ji nêz ve nas bikin. Navê min Şahayê û xêr hatinê ser sera ser çava hatinê. Xwedê xêrê bidê. Ya ehle û sehle. Saxbê gelek spas. Navê min Şahayê. Ser çavê min yani Şaha. Ez mala Reşo me. Ser çavê. Mala min li beled jî heye û li gund jî heye. Mal xwedî bê inşallah. Tu sax bi serê te sax be. Sax be. Ya dê em hema ji cem zaroktiya te. Wexta tu çêbûyî û cem dayika xwe çi tê bîra te dikaribî bênî ser ziman. Çi tê were bîra te? Çi tê were bîra me? Tê bîra me em delalî bûn. Zarokê bavê min sê jin a em çar bûn. Em çar bûn gelkî delalî bûn. Ji ez her sibe radibûm digiriyam wê çaxê firing bûn. Heta ca min du firing nedabana min qaneh nedibûm. Ew jî da dendikê kundira hîn ew dendikê kundira na ji min tê. Min dan pê ez dihêl bû ez bigirtama porê min pir bû. Lê li min dixist digiriyam heta serê min hine dikir a serî li min wilo dibû. Evana çûkaniya min tên bîra min. Çûkaniya min jî dijî bavê min Umeriyê ji Tirkiyê qîza Siltan Şêxmûs revand. Ji Bakurê yanî. Ez Bakur revand anî li vê derê bavê nifir li bavê min kir. Hîn ew nifir li me hene. Nifir li bavê min kir jinik ber halê xwe çû rehmetê. Ê Siltanê Ewliya û mezinê Siltanê Ewliya û kumê xwe bi ezmana vekir. Jinik ber halê xwe dimir ew keçikaya dan min rebiya û miriyê. Piştî heftê salî me ew keçik nûka dî. Em geriyan geriyan me keçika xwe dî val Til Hemîse. Di meha me wê dî û çû rehmetê. Miriyê te bi jî li ba ereba derket. Evaya jî te dî cayê me hîn ca min tune bû ha. Ewaya belkî za 100 sal heye. Ev tê bîra me, ev jî ev keçik jê Ev bîranîn dayika te ji te re gotin yani. Erê ana jî hîn jî qal dikim birê min dayika min lê geriyan tiyên. Heta me keçik dî. Me ilmê bavê me ilmê hîranî diguhan lê bigerim geriyan me dî. Cewher Alxan jî ji me keçik derxist. Hat mala me got keçika we vaye. Wala ca min ji hêrê min çû çikim û jî dihat diçû dihat em zarok bûn ji min hat min dî tayê nexşa û dersî anî û qenewî çin çine wê berê goştelav xwe bi elimî nexşa. Ez jî carê bavê min ji hino erd hinek jehr kiribû û hinek hiştibû ji bo bizinê xwe mûyê xwe berdimê. Min jî çû ber min yanî ez çûm min neqiş çêdikirin çima bizin nediketin jehrê û mî. Ja bizinik me hebûn gî qenc bû ca min avê kiribû bizina rûn. Qey biz rûnê hê pir bû nizanim. Wala jî çûm sibê bizina xwe berdim heywanên xwe berdim gi bizina min wilo bûyî nepixî jehr xwariye. Ez hatim giriyam got ya dê gohêm got bizina min ê rûn miriye. Min dî cam got la law te li ser nexşa kir. Wala bavê min guhê min girt pişkî kişa got te li nexşa got sûcê ça te bû taş ternanê Yani heta telmî neqşa bizin kes Na na min du roj hat bizin kuşt. Roja ji min ta anî bû sibe min bizin kuşt. Yani telimî neqşa. Ez telimî neqşa bizin kuşt jî telimî neqşa. Bizin bû sexda serê destê te û telimî neqşa. Erê wala telimî neqşa. Ev me dîm zarok bûn me ji xwe dilîst. Em ew biçûk bûn em yanî em mezin bûn em giş li lêliyê mezin bûn. Erê em li gunda bûn em zarok bûn. Mazê bê çikî de sewzanin. Hedî ji xwe deq jî ser aniya te hene Ev deqê ser aniya min jî ê kesî ji me xwe hê me ji me gişa tune ên pê be. Neza ez awayî mezin bûm du birên pêşiya min mirîn û ji sê jina ez min Xwedê te bistirîne. Îja ereba ez dizîm Ya min çiqal min digeriya ez kiribûm çehrikê û ev deq li min dikirin. Got çima cam xeyidî got çima û ev deq lê kirin got ji bo nemire. Wilo nizanim bi ra ereb wilo bûn. Ê va xweşikin ser wecihê te ne wey? Gerek ez ji war dua bikê. Xweşike ne xweşike wa lê ne. Û diranê te jî zêr e. Diranê erê diranê min zêr e. De yadê diranê te jî wilo zêr e, wecihê te jî deqandiye. Tu weke şimamokekê yî. Êca ez xweşikim yanî. Porê te jî sor e. Ez xweşikim. Te bizin jî ser neqşa kir. Erê wala. Welat şêrînekî, tu delalekî. Ez jî ji bo Vê ca ez bihîzim got dengê te jî xweş e. Ya hewlî wela Asya. Wala dengê min xweş dest min nestirayî di emrê Xwedê. Carna carna em carna ez dibê. Ji mer nestirênê ji temaşevana re em ê çine heyfa bizinê ha kêfa te ya. Ma tê bizin kê ji Em dest pê bike dibêjin dengê te xweş e. Çêkûro ji mir işareta de nizam bistirên. De ka ji Carna dibê ya Rebî dibê lê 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 xatûnê li te bezên ji dara zeytûnê xatûna gerdem bi morî şixul nabê bi kotek û zorî. Zembîlfiroş divê zembîlfiroş lawkê Ebasê xwe avêj qesra Şilgazê ji xatûnê nekir xelasê. Xatûnê dibê ez zembîlfiroş dibê ez tobedar im ez rebê jorî nikarim. Xatûnê dibê tê dakeve ji banê jorî ez min te xuspat rebê jorî. Xatûnê nûr di wecihê wî dîtibû Ev melama dibêjin. Nûr di weceyî dîtibû îca bera xwe zembîlfiroş da ne yanî dil ketibûyê. Dil ketibû nûra wecihê wî de. Hê wala ji wilo pêv hew zanim ez nizam bistirêm. Ev çîrok rastî ye. Xwe çîroka ji car nizanim. Carê bavê min bavê min zarokê me yê êş min biçûktir dihejandin. Digot nayê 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 keroşka ber nav lemayê tajî tora berdayê. Me kir û nekir û kir û nekir û negiyanê. Ev jî heyî ev jî bavê min ji me re digot zarok dikirin pê dikirin xew dê. Yanî ew tiştê bera berê ez negiyamê yê dê. Tu bê min cot dîtiye, min dew dîtiye, min ev tişta nadîtine min nedîtine. Ez zaroka ez a beled bûm. Te got ez delalî bûm min kar nedikir. Na wele min kar kir, min kar dikir ez difiriyam min digot îro va min kar kiriye. Carna cîrana çekê xwe ser tifikê dişûştin. Ê car min hindik bûm papor bû. Kêfa min dihat min baz dida dihat beroş datanî ser tifikê ne tifik bûm kevir wek wa çê dikirin û min av datanî ser min dikela ca min radibû dihat li min dixist digot tu çi dikê? Min digot zê çeka bişûm. Min çav li wa dikir kêfa min gîşt tifkêr dihat rû dihat. Îca ca min digot ma ka çekê te min digot ê ana deynim. Derew ha îca ca min ava min dirjand ava min dirjand. Zaroktî bû ev ne. Erê zaroktî na zarokî bûm fêm nedikir. Erê wela. Yanî xeyalê te mestirî emrê te bûn. Te digot tifik û her tişt te dayika xwe teqlîdî Min çav cîrana dikir. Çav pîrekê mezin dikir ez zarok min jî dihat wilo dikir. Erê wela. Û gunhê te kirine stûyê xwe de tu neelime ne şixul jî. Ma ez bielima şixulî min kir nekir ez neelimî min Quranê. Jî yek xaniyê me kirê de bû. Min got ez ê xwe bielîmî Quranê min kir û nekir min ez neelimîm. Bes elhemdulillah hişê min heye. Ez karim ana ka dolara ji hev derxim, pera derxim. Yanî çi bikim ez kari bikim hişê min û eqlê min heye. Bi pîrek hilêriyê hemû çûn nîska. Rabû wele xalê min jî wele got muxtarê gund got wele keçika me jî mezin e û bera bê nîska. Wele rabû ez jî çûm nîska ez çûm. Nîsk ji vir û cadê dirêj bûn pîrek gelek bûn. Ez jî erê zeh zaro bûm ez bi qilafet bûm. Xwediyê nîska li ber diçû dihat navê bera xwe dida min. Min jî nîsk diçinî hay mişkî tune bû min dî xalê min Silêmanê Zorê bû. Min dî xwediyê nîska got law alem çiqa bêbext in ke fena dikin. Got Silêmanê Zorê gotî keçika me mezin û wê bê nîska. Got ma ev keçika di were qewnîva ye. Wala min got wala Xwedê ji min stand wê berra min de. Wala rabû min dî êvarî di were qewnîvê min kirin destê min digot bilet nema bê ha. Wala min got ebû nema tê. Yani gel ev tiştê wilo mir çêbûne gelek ev ê berê ne. Sira pîreka distira piçîk bûn em negiyanî çiçikî min nizanîbû em zarok bûn em nav wade bûn. Yadê te behsa niha ew strana te gotî ji xwe Zembîlfiroş û Xatûnê. Ew çîrokeke berfereh li pey heye. Ê hew vê deqê nayê bîra min. Yanî ew çîrok nayê bîra te. Ey wellahî ge ana zel vir ba ma min ê gelkî dirêj dikir balê di vê deqê nema tê bîra min. Erê heme te serê stranê ji me re got, dengê te jî xweş bû. Heme çîroka wa jî Berfereh e yanî. Hê ev dibê lê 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 xatûnê te bejin ji dara zeytûnê xatûna min got xatûna gerdin bi morî şixul nabe bi kotek û zorî îca zembîlon dibê dibê fexatûnê çavê te mîna dara mîna zeytûnê ew jî jêr dibêje ya welleh ez hew zanim bêjim. Erê ya dê dema berê heta strana jî hemû Strana anayî hemû jî. îşaret bûn. A Îşaret bûn anayî jî. hem stran bû hem weke perwerdê jî. Ez jî Navbera abê. di navbera Zembîlfiroş û Xatûnê de hem tewcîhat bûn. Tewcîhat dane hevdu hem stran jî jev re digotin. Ev bû yanî me xwest yanî em jî vê jî ji dayika xwe tecrûbê xwe jî bigirin. Rastiya wênakê jî ev bû li gorî me jî his kirî Tecrûbê xwe jî me girtî, hem tewcîhat bû navbera herdka de, hem jî perwerdekirin bû, hem jî stran bû. Strana tewcîhatê xwe jî da Erê erê. a yanî didane weşandin. Em jî te gelek gelek spas dikin ya dê heke Sax bixwazî dawiyê bêt, de sax jî bêt, sax silavê xwe ji kîr Rebbî. bişênê ji bo dayikê me çi dibêjê kerem bike ya dê. Dayikê we giş û hemî hûn hemî çavê min in. Ser û çavê te neyşê. Xwedê Teala Rebbî we kêm neke, Xwedê we zêde bike, serê me ji ber we bilind e, serê me ji ber we bilind e. Zaroka zanin digot çi min henek kirin min got ez ê bêjim, ez ê bê Xwedê berê me şewa li xurmet anî, xezûrê min ba, bavê min ba tanî me li erdê me datanî, destê me di nav wa şewalên xurma de bû. Ana kêm kîlokê tînin her kêlibik digê me. Ew qewet berê hebû. Mastê miya, rûnê pes. Yanî berê xwarin û qewet pir bû. Me çêlek şer jê dikirin dikirin dermale, tê bîra min, bavê min, ca min, xezûrê min şer jê dikirin. Ê ana ka vamê mirîşkikê bînin her kê piçikik nagê me. Ê ev însanê ana hemû nexweş. Ev mirîşkê bêqewet em dixwin, em nexweş in. Em nema xurma dixwin, nema dimsê dixwin, nema rûnê erebî dixwin. Qeymaxê ser ma wa mastê dimeyandin, dikirin dew. Qeymaxî dibû wek nankî sêlê datanî ser nanê me, me dixwarin. Ev tiştana hemil me çûnî gilî qewet û himet nemaye. Ev jî li me giştik, ev jî kêmaniyê me ne. Em feqîr bûne, Sûrî feqîr bûyî ma çi tê dimayî? Em ê xwarina xwe deynî min qerê nivîn dirî. Wê ferûcik di dor ser min ew qasê nîkê di zelate nî zelate bê qewet ê. Ka me çi bikin zelatê bê qewet ê. Zelatê ji xurfê derxe bê zelatê bes çêke. Erê. Te her hebe yadê. Tu sax bi Rebbî strana dî yek hebûyî nayê bîra min avê ka kebata bîra min. Hema Asya jî miteherişîn halê bile. Ka bêj ya dî jî bêj. Me zelate ji xurfê derxist strana dî hate bîra te. De. La hewle wela E te got goşt û sever bi qewet e zelate bê qewet e ne? Erê. Me got zelatê carê rajê ji xurfê ji xênî derxe strana dî. Erê mala min ê goştê berxayê ez goştê ferûcê jî bê qewet e. Erê wela. Îro de ew heye. De bêje ya dê. Ya hewle ka. Ya mir naceme. Naceme ne? Bes serê wê mir vê çikayê bime dirêj jî. İnşallah bu Deqakê xwe li min ragirin. Em ê xwe ragirin. Eyalê. La hewla min emrê xwe dünyê ne sirayî ne zanim bistirê. Erê. El cem te me. Temaşevan jî me dibînin. Erê. Û tu jî cem bike tiştê bi te jî derkeve em ê ser rawestin. Ev digolo lawiko were mala bavê min keçikê bi dizîka. Têderî veke bi tilîka. Heger bav û migê birê min go yabo çi bû çi qewimî? Ez ê bêjim yabo yadê pisê xwedîka pisîka reş hatî ser çêlîka. Eh. Ya hewle wela welleh dirêj e divê kêlîkê nacemînim. Yanî gelkî mir dirêj e. Ez cana wilo ji xwe re tenê dimînim diqeherim ez dibêjim. Eh. Lola ew ko were mala bavê min mêvanî ez ê ji ser şerjêkim wî berxî wî beranî. Heger bavê birê min go ya bo naye li kanî berxê dû beranî ez ê bê ya bo yadê kûçik bavê şivan xerîb bû ji çolê nanî. Eh. Ev jî dergîstiyê xwe şer jê kiriye. Erê erê bi were mala dergîstiyê xwe dibêje were mala bavê bi mêvanî dê şer şer jê kim wî berxê dû beranî. Heger bav û birê min got kanî ez ê bê şivan ji çolê nanî. Erê stêke stûkê pepûkê şivan tê. Û serê we ji min sax be bi Xwedê ez vê kêlîkê nacemînim min heyata xwe de erê wellahil ezîm. Ev jî ê hizkirinê bû ya şivan. Erê wele ê hizkirinê bû. Carna zarok qala hizkirina xwe dikî ca mê bikin a kin. Dibê wele em dil ketibûn filan kes û a dû lo qala dilketinê dikin ez dibê wî de bera em jî dil ketibana hinkî wele em negiyan. Erê ez henek a li wa dikim ji xwe re henek a dikin. Erê wele. Bi xêrê ya dêm kêfxweş bûn. İnşallah min daim hûn kêfxweş bin ser ser û çavê min hatinê. Layê min jî li Kurdistanê ew jî belkî şere diya dîn layê min. Ana te min iştexilî va jî iştexilî min silavê min li tenê û li haziran li giştikanê. Va belkî tu dengê min bike tê jî henek meneka bi tê bêla bi ca min di vir di tê şaş bibe. Erê walla te vê wî ji min çîk nedikir. Hûn ser ser û çavê min hatine. Îca kerem bikin va me şîvê bixwin. Bi Xwedê bi Xwedê şîv lê dire û me nûka aniye. Silav û rêzê hizkirinê ji bo hemî temaşevana, hemî kesê ku li me guhdar dike û me temaşe dike. Bi rastî jî îro me hem tecrûbê xwe ji dayikê xwe di gund de girtin, hem jî sohbeteke xweş me bi dayikê xwe re mijarên giring me nîqaş jî kirin. Em li vir jî gihane dawiya xeleka xwe heta xelekeke dî, heftiyeke dî û min li nava xêr û xweşiyê de niha jî bi xatirê we.